ئەو کەسە محەممەد مفیدە پەرلەمانتاریی ئاک پارتیە ئاگاداری پرۆسەکەیە بە کوردیەکی ڕەوام دەڵێت مەلەفی ئاشتی لەسەر مێزە و مەلەفێکی ئاسان نییە ئەمە دوا چانسە دەبێت دەستی پێوە بگرین هەیەم ji Enqerê derketiye ku divê aştî hebitin hîn seda çend rastin ji vê babetê de dewlet eğer ku xeletî nekin hêvîdar eğer ku xeletî nekin ez evî dibêjim ji bona dewletê nabêjim eştera dikarim son de çi bixwazî ez bikim ku Recep Tayyip Erdoğan tivî qoniya da zaf samîmiye wallahi ne ew bî tu kesek nikavî safî bike evî jî bizanin yani te şu an guhdarî kiriye ku samîmî ne min ji wan gudarî kiriye Devlet Bahçeli zav muhim bû axiftinekî zav rind kir û eğer em evî mesela hat xwazin em safî bikin werin evî baxivin şikîra goj Abdullah Öcalan re got dixwazî were baxive evî û Celan dikarê çi biket prosa aştî em wisa texmînê me zêde sedan pênjiyan jortir ew e ku Öcalan carê hakê bêjî evî îşê hakê safî bikin muhatabê me qendîl nîne qendîl çünkü heta silahê xwe berne deş xwe em pêra naxivin kiye muxatibê dewletin ha û Celan yani Öcalan Devlet Bahçeli jî madem wisa got heqî wî heye çünkü serî va jî evî mesela ha evî çêkiriye ew jî me ra muhim e yani wextê ku baxivî û siva dûsba kes guderî wî neke ew jî nabî tiştekî ev şansê xîtabê ji niha pê de hîndî şans nîne carê ha çê bû çê nebû îdî wî şa meselekî başka